Ji 8 saliya xwe ve dûrî dibistanê ketiye û berê xwe daye karsaziyê. Eliyê 12 salî ji bajarê Kobanê ye. Di vê dikanê de kar dike û dixwaze fêrî vê pêşeyê bibe da ku di paşerojê de ji bo xwe dikanekê veke, alîkariya malbata xwe bike û hersên xwişkê xwe xwendin bide. Xwişkê min darê mektebê yek sefê 8an e, yek sefê 6an e, yek sefê 4an e. Heyana hîn dişxol me. Bavê min ji bêtonê re dike, diya min ji ber mal fer û me re dişû. Li Kobanê bi sedan zarok mîna Elî dûrî maseyên xwendinê di karên giran de hene û her yek ji wan xwedî çîrokeke cuda ye. Sazî û rêxistinên parastina zarokan hewl didin ku vê diyardeyê kêm bikin. Çalakiyên hişyarkirinê di mafê zarokan û parastina wan de li dar dixin, her wiha nivîsgehên parastinê ji bo vê yekê ava dikin. Pir pirsgirêkê wa hene wek dibêje bikaranîna zaroka, tundeya li ser zaroka, îstiglala zaroka, bikaranîna zarokê di alanê eskerî de gelek mînak di mentiqê de hene û gelek cihet jî mudaxila vî tiştî dikin wê bi çi rengî alîkariya va zaroka bibe ku tu wan dûrî sebebê esasî ku dihêle nêzî van kara bikin tê çawa alîkariyê bi war bike taybet diriya zagonê re ji bo parastina mafê van zarokan. Di rewşeke şer û têkçûna aboriya civakî de rêgirtin li pêşiya diyardeya karkirina zarokan pir dijwar e. Desteya Jin a Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo Dengê Amerîka xuya dike ku ji bo çareseriyê wan du navendên parastina zarokan li ser asta herêmê ava kirine û dê di sala 2025 de zarokên ku rastî tundî û yên karkir di wir de biparêzin. Yani wek qanûnê ku hatê tasdiqkirin niha mafê me heye ev heta ku malbatê xwe hene ev zaroka ku em bêjin dibistanê derxistin vê em bêjin zarokê ku şaran em bêjin parsê dike ku karî em bêjin gor temenê xwe û emrê xwe çi jê re nabe wek desteyê jin qanûnî em kan ji wan bikişin û em bikin merkez tehîl û tedrîb ji bo her tiştê were temîn bibe. Di demekê de ku peymanên navnetewî tekezî li ser mafê zarokan ê perwerdê û parastinê dikin, hin dipirsin. Ta kîjan astê rêveberiya xweser bi derxistina yasayan û avakirina navendên parastinê ricde ku mafê zaroketiya Elî û hevnişên wî biparêze. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê.